Temaşevanên hêjeniha rêzê de em ê qala du pirtûka bikin. Yek jê pirtûkeke şêwekara navdar a Kurd a ku li gelek dire xelat kirtî Zehra Doğan belê wê pirtûkek nivîsî bû bi navê girtîgeha 5 nemre. Ev pirtûka wê a ku bi xêza çêkiriye kete lîsteyeke navnetewî. Em ê pêşî lê binin bê ev kîjan lîsteyê û çima girînge û dûre em ê qala nivîskarekî bikin. Pirtûkek wî bi navê min nav nedît ji bo te. Em ê hem vê pirtûkê bibînin û hem jî nivîskarê wê Mehmet Bulut nas bikin. Şêwekar û rojnamevana xelatgira Kurd Zehra Doğan bi pirtûka xwe ya ku qala zindana Amedê dike girtîgeha nemre 5 ji bo nava 21 pirtûkên grafîkê ku muhra xwe li sed salê dane hate hilbijartin û ji aliyê rojnameya Îtalî Repûblîka ve ji nû ve hate çapkirin. Şêwekara Kurd Zehra Doğan di hesabê xwe Twitterê de derbarê vê agahiyê de du parvekirin kir. Di binê parvekirinekê de nota hêvî dikim rojekê pirtûka min bi zimanê min ê dayîkê Kurdî jî were belavkirin nivîsî. Şêvekara jî hatî di binê parvekirina xwe ya din de jî nota hêvî dikim rojekê li Tirkiyeyê jî were weşandin nivîsî. Pirtûka Zehra Doğan girtîgeha nemra 5 di sala 2021 de jî li İtalya ketibû nav 10 xêze romanên herî baş ê salê û xelat girtibû. Bakete binê baskên ferzê, baskên wê grupîn. Her ku lingên wê ji erdê qut dibûn wê nehpên xwe de erdê de diçikandin. Li dûrahiya navbera erd û ezman difikirî. Digot û ji xwe dipirsî, gelo ez bifirim ez ê bikaribim xwe bigihînim stêrka. Lê dema ez bifirim li asîman baskê min biwestin û ez bikevim. Ya star, kes nebîne, hêvê gotina xwe temam nekiribû du stêrk ji asîman qetiyan û şiqitîn erdê. Di nava çîrokekê de ji çavan wenda bûn. Rêwîtiya ku ji romanê ve bûye him û binyat dîmenekê Kurdistanê xêz dike. Rastî, qeydeyên civakî, nakokî, xeyal û berxwedana di nava civakê de bi honakeke stewiyayî û bi herka zimanekî pêtî û rewan hatiye vegotin. Xwendevan wê ji bo lehengên romanê xeman bixwe û wê hewl bide rê li ber wan xweş bike. Her wiha bûyer û zemanê di romanê de jî wê wekî meraqekê zindî tim bi wan re be. Mîna aveke şêlû ya jinişka ve zelal dibe, hemû hûrgilî û efsûna romanê di dawiya romanê de zelal dibin. Min navek nedît ji bo te berhem û romana ewila Mehmet Bulut e. Mehmet Bulut bi nasnav Mem Koçber di sala 1968 de li gundê Şorşib a girêdayê navçeya Amed Çinarê dayîk dibe. Di sala 1975 de malbata wî koçî navçeya Bismilê dike. Di sala 1994 de cara ewilî têgirtin û demekê di bin çav de dimîne. Piştî wê gelek caran bi zextên dewletê re rûbirû dimîne û neçar dibe koçî bajarê İskenderûnê bike. Di sala 1995 de dîsa têgirtin û nêzî 10 salan di girtîgehê de dimîne. Di sala 2004 de têberdan û heta 2006 li nava xebatên siyasî dixebite. Piştî vê carê jî tevî malbata xwe koçî bajarê Stenbolê dike. Li wîra carekê din têgirtin û 6 mehan li girtîgehê dimîne. Di sala 2018 de bi rengekî çalak dest bi nivîsandinê dike. Li dora 5 stranan nivîsiye û ji bo piraniya wan jî müzik çêkiriye. Derveyî vê helbestan jî dinivîse û herî dawîn jî romana bi navê Min navek nedît ji bo te çapkiriye. Mem Koçber niha li Stenbolê de jî û romana xwe ya duyemîn dinivîse.